Wekî din jî nêrînên jinan henin em ê bi we re parve bikin lê niha em berê xwe bidin Culemêrgê. Hevseroka Dem Partiyê Culemêrgê Humeyra Armut bi me re ye. Dem baş Rêzdar Humeyra hûn bi xêr hatin weşana me. Merhaba serçavan dem baş. Belê me helbet ji gelek aliyan ve em hewl didin ku vê dagirkirina şaredariyê binirxînin. Ev çend roj e li cem we em bêje heft heta heftê salî gel li qadan e bi taybetî dayîk jin pêşengê ji vê çalakiyê re dikin. Lê belê weke Hevseroka Dem Partiyê Culemêrgê hûn vê zilma dewleta Tirk çawa dinirxînin? Em bêjin ku bi vê xwestin peyamekê çawa bidin xelkê Culemêrgê û bi taybetî jî di vê demê de çima şaredariya Culemêrgê? Yanî em jî serê de bêjin çima şaredariya Culemêrgê? Belê. Bi rastî ne ku îro yanî belkî hezar sal e li ser Culemêrgê şerê taybet dimeşîtin. Yanî her demê cureyek cuda tevlîbûnek çêbûye yanî nêzîkbûnek dewletê hatiye avakirin. Ev e 2015 wê ve şerek qirêj li ser Culemêrgê dimeşîtin. Sê duneme kayyûma li tavne bajarê me. Rastî hes nakin ku li rêxistina me û gel bi hev re tekoşînekê biketin. Yanî ber vê çendê her tim li kayyûma ve hes bikin rêya wê bê girtin. Tabî ya bo vê demê havêtin kayyûmê vê demê tiştek cuda bû. Yanî ne ku îşte van dema hate piştî seçîma vekîlîtiyê dest pê kir ku heka îro yanî ev e yek û yek plansazî kirin ser vê de çûn. Li tabî we dijî belkî dişopand li Culemêrgê hilbijartinek zor me derbas kir. Kesek wisa înan ku wekî hinde deme kayyûm jî lê ama sanki wekî em xebatê nakin wisa nîşadan û bên Culemêrgê kesek zengîn işte kesek wisa dewlemend înan wekî em xebatê nakin ew dê bêt Culemêrgê rizgar ketin. Tiştek wisa vê hilbijartinê dane nîşandin. Şerê gele qirêj tiştê gele qirêj wekî sîstema hilbijartinê neyê qebûlkirin sûc bîtin ev ne yek û yek pêk înandin heme saziya ve heme kurumê dewlet ve yek û yek ev ne pêk înan mixabin yanî vê aliyê ve hez dikin ma tengav bikin li belê gelê Culemêrgê cayê dî îrada xwe nîşan da. Yanî gotin ça şekli bên em îrada xwe teslîm we nakin. Yanî em bizanin ki rojekê jî dê kayyûm yanî rojekê em biçine şaredariyê roja dê dê kayyûm bêt em carekî dê dê îrada xwe xwedî derkevin. Yanî tiştê day avakirin zaten diyar diket ku bernamzetê AKP got ki ez dê mifta Culemêrgê bi we bînim. Yanî ev heme tişti baş diyar diket tişt yanî ev heme yek û yek nexşerêya wê ava kin ku heka îro li ser de hevserokê me yê şaredariyê dozek wê 10 sale beyne he înan tiştek cuda ve xuya kin ama ser wê negirtin. Dêk û dolabekî ser dozek digirt. Belê. Li wir dêk û dolabekê hebû rast e. Ser wê negirtin ser dozey digirtin yani tişta day avakin li nav civakê de wekî xwe meşrû biketin ku vê dete avakin ama hemû kesê jî li gelê Culemêrgê jî yanî ku dît tişta tête jiyan kin bê hiqûqiye bê edaletî û hemberî Kurda tiştek tête avakin. Yanî vê aliyê em jî tabî ne ku hanî yanî her tim tekoşîna me ser vê bî ku îrada Kurda neyê teqebûlkirin lê belê lê van çar pênc roja de lê jî berxwedanek heye niha li gelê me li. Rêxistinêd me li qadan in, li dostêd me heme aliya tên alîkariya ji me diketin li pey der pey lê xebatêd me berdewam dikin li nav gel dan in li gel gel in. Em bi hevra dengê xwe li hemberî zîhniyeta qayyûm û neqebûlkirina Kurdî bilind dikin. Belê rêzdar Humeyra eger ku hebe plan û plansaziya li pêşiya we ji ber ku li gelek cihan de jî ez bawer im niha ev serokên HDP dem Partiyê jî li wê derê ne yên DBP jî li wir in û em bêjin hemû sazî û rêxistin wê ji vê û şûn de em bêjin ku têkoşîna we bi kîjan warî de berdewam bike yanî hûn dibêjin heta şarederî em negirin em ê nesekinin ez bawer im peyamekî wiha hûn didin. Yanî ka ku ev tişta bêhiqûqî pêngavê nehavên erê em dê bernameyê xwe berdewam bikin. Yanî em tiştek maf heqê maf dixwazin em tiştekî cuda naxwazin. Niha hevserokê me yê giştî navçeya me Geverê ye li wodekê gel esnaf e. Hate ba hev wodekê digerin. Hevserokê me yê DBP Çîdem Kiliç Günûçar li vê re dê niha em carek dê biçin li gel esnafa li gel gelê xwe bêne ba hev. Wekî din li ziyaretê me yê taxa yê malbata carek dê berdewama li duhem gel Rispiyê Culemêrgê hatin ba hev. Yanî em pey der pey plansaziyêt me berdewam dikin. Belê zor spas dikim, serkeftinê ji we dixwazin. Gelek sax Quwet bê ji we re bi hêviya ku têkoşîna gel bi encam bibe helbet carekê din vîna xwe şaredariya xwe bi dest bixin. Zor spas dikim ji bo tevlibûna we. Spas xweş, quwet be serço. Dem baş spas dikim.